Ajokarekî li başûrî bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê kuştî hate dîtin. Li gorî jêderên xwecehî ji bajarê Hesekê doh roja Înê termê welatiyê bi navê Selman Ramadan Hemadî temen 60 salî kuştî li ser ya bendavê ya başûrî Hesekê hate dîtin. Jêderan got ku welatiyê bi navê Selman Ramadan ajokarê otombêla taksiya bi kirê roja pêncşemê dema li ser karê otombêlê bû peywendî pê re hate birîn û doh Înê termê wî hate dîtin. Bûyerên bi vî rengî Rojavayê Kurdistanê di vê dema dawiyê de zêde bûne bê ku sedema kuştina van kesan were naskirin ku roja pêncşema borî jî termê jineke Kurd kuştî hate dîtin bê ku tanha hûrgiliyên bûyerê werine eşkerekirin. Li gorî çalakvanan li ser tora civakî ya Facebookê belav kiriye, termê jina Kurd ya bi navê Fatma Şêxmûs Ehmed jî li ser riya Hesekê Amûdê kuştî hate dîtin û ew jina Kurd bi seredan çûbû Qamişlo dema ku vedigeriya mala xwe li bajarê Hesekê li çarrêya Beko li ser riya navbera Amûdê û Hesekê de kuştî hate dîtin.